Me çi car çi cejn û îd nînin heta Efrîn rizgar nebî. Silavên miletê me yê Herêma Kurdistanê ya Başûr, yê Duhokê, yê Zaxo, Akrê û Hewlêrê û Silêmaniyê. Bi vê peyamê hunermendê dengxweş Bilind Îbrahîm ahenga xwe li kampa derbederên Efrînê li Şehba dest pê kir. Ji peyvên Ciwan Hesen û awazên Mihemed Bilko Wî pêşî strana xwe ya nû Efrîna min got û bi derbideran re hestên daxwaza dîtina Efrînê bilind kirin. Ji Behdînanê ta çiyayê Kurmênc Bilind Îbrahîm bi stranên xwe coşa gelê Efrînê yên derbider geş kir. Ne ne ez bernadim xakê min e walla Piştî hizar sala ew yê min e dayê. Derbiderên Efrînê ku bi kêfxweşî hatina Brahîm pêşwazî kirin, hestên xwe bi me re parve kirin ku tevî êş û dijwariya penabertiyê vê ahengê şahiyek xiste dilên wan. Hunermend Bilind Îbrahîm hatiye ji Başûrê Kurdistanê. Ev hunermenda hatiye wek moralekê bide vî miletî, wek manewê vî miletî rake, êşê vê miletî hor veke. Li ser wê jî em hir û hazir bînin li vê hiflê û em hemû jî miletê Efrînê ê koçber hemî tevlê bûye. Strana yekemîn ser Efrîn got. Em jî pir vê stranê tesîr bîn. Ji ber vê em şakird me Efrîn tên bîrê me. Roje me Efrîn, Tirid Endorê wek Nebî Horî, Gemrûk, Avno gîtên bîrê me em pir pê tesîr bîne. Di dawiya ahengê de hunermend Bilind Îbrahîm hêvî û daxwazên xwe ji lidarxistina vê ahengê vegotin. Em rast hatine ahengekê bikin, konsertekê, strana bêjin bes peyama me ya mezintir ew e ku em dilsoziya xwe û hevxema xwe digel miletê Efrînê bideyne nasîn. Ev e yek ji we. Ya duwî jî peyama min a giring ew bû ez hatime Rojavayê Kurdistanê û li bi taybet Kempa Serdem li Şehba. Em pirreka Birayniyê ji bi rêka hunerî, bi rêka rewşenbîrî, seqafî, bi rêka riyazî, ilmî, zanistî em pirekê navbera kurda de ava keyn. Çunku miletê kurd bi rastî jî mihtacî nêzîkbûnê ye. Efrîna min li te dipirsim. Li ser dikeke ku navê Efrîn û heft navçeyên wê pê ve hatibûn dalqandin, Ahenga Bilind Îbrahîm dom kir ku di ber stranên wî re Efrîniyan dîlan gerandin ku peyvên stranan hêviyên wan vedigotin. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Şehba.